Hostên qedayîfê di meha Remezanê de ji bo ku qedayîfê bigihînin sofreyên fitarê demjimêr 5 sibê pê de dest bi kar dikin. Hevîrê ku têl bi têl li ser sêlê tê germkirin di destê hosteyan de bi hûrkê fisteq û gozan tê balandin û tê pijandin. Piştî ku dipije dobe li ser tê gerandin. Pisporên xurekan jî di pêvajoya çêkirinê de pişkinînê li ser qedayîfê dikin. Endaziyara xurekan Ezgî Qizmaz dibêje taybetmendiya qedayîfê ew e ku li gorî şîraniyên din hevîrê wê kêm e û kalorya wê jî li gorî tenduristiyê tê destnîşankirin. Hem hamuru azdır hem de daha sıvıdır. Ji ber ku hevîrê wê kêm e û şîraniyek şil e, li gorî şîraniyên din siviktir e. û ev yek jî dike ku qedayîf bo tenduristiyê şîraniyek guncavtir be. Porsiyonek qedayîf 160 gram e û ev yek jî dike 440 kalorî. Em di hemû pêvajiyên çêkirina qedayîfê de pişkinînên pakijiyê dikin û pîvanan bi cih dînin. Şîraniya qedayîfê ne tenê li Bakurê Kurdistanê, ji bo gelek bajarên Rojavayê Tirkiyeyê jî têşandin. Ji bo ku daxwaz werin dawînkirin jî li Diyarbekirê di meha Remezanê de rojane kêm zêde 20 ton qedayîf tê hilberîn. Ku vîrusa koronayê jî nekariye eleqeya bo qedayîfê kêm bike. Gerînendeyê hilberînxaneya qedayîfê Enver Yılmaz di dezanîn ku vîrusa koronayê bandor li hemû qadan kiriye û qedayîfê jî zirar dîtiye. Lê li gorî qadên din qedayîf di rewşeke baştir de ye û hilberîn û daxwaz di meha Remezanê de di asteke gelek baş de ye. Qedayîfê Diyarbekirê em li vir re Diyarbekirê velav bûye hemû bajarê Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye û gelê Diyarbekirê wek me got pir jî hez dike û ana em wekî pastaxaneyê Diyarbekirê li ser online li her derê Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye em qedayîfê Diyarbekirê dişinîn. Yani kesekî qedayîfê Diyarbekirê hez dike li İstanbulê çingê bixwaze li ser onlineê ji me re sipariş dide em jî qedayîfê Diyarbekirê em dişînin. Qedayîfa Diyarbekir bi du curayan tê çêkirin. Qedayîfa bi fisteq û qedayîfa bi goz. Keloya qedayîfa bi fisteq bi 45 lîreyî û ya bi goz jî bi 35 lîreyî tê firotin. Di nav welatiyan de jî xwarina qedayîfê wek kevneşopiyekê cih girtiye û welatî ji vê şîraniya taybet gelek hez dikin. Avî roja Ramazanê qedayîf yani em pir hez dikin. Yani em dixwazin yani qedayîf me pir xweş e. Yani em vê fitarê de qedayîf pir hez dikin, em pir dixwin. Qedayîfa Diyarbekir 100 sal berê li Diyarbekirê ji aliyê hosteyek Ermenî ve hatiye çêkirin û ji wê demê pê de jî bi awayeke bênavber çêkirina qedayîfê dewam kiriye. Ew qas hatiye ecibandin ku bûye yek ji remzên Diyarbekirê û bi awayeke fermî jî wek şîraniya Diyarbekirê hatiye qebûl kirin. Mayrûksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.